هەبوو و تنەبوو کەچێکی پڕ دەلال و شێرین هەبوو هەموو کەسی گەلێکی ji vê keçikê hez dikir lê dapîra wê ji her kesî gelekî zavtir ji ber wê dapîra wê rojekê jê re kumekî sor çêkir û diyariyê wê kir keçikê hev qasî ji vî kumê sor hez kir ku hew pêtir ji serê xwe dernexist ji ber wê hemû kesî jê re gote kumsorê rojekî dayîka kumsorê gazî kumsorê kir û jê re got kumsora min ê delal ka were ez ji te re tiştekî bêjim kumsorê baz da keremke dayîka min keremke ez ji te godarî dikim ji te re vê salika hanê nan û şerbet tê de heye dapîra te gelekî nexweş e ji ber wê tinê vî nanî û vê şerbetê ji dayîka xwe re bibî ji bona ku bigîje tenduristiya xwe baş e kumsoran temam dayê min fehm kir lê hema tu ji rêya dalîkê dernekevî ha û zû here û zû were te fehm kir kumsoran bilê dayîka min ê delal tu qet merak neke ez ê zû herim û zû werim û kumsorê ket rê çû nava daristanê de ku nava dalê re derbas bibe here li cem pîrika xwe û hêdî ji xwe re dimeşiya dema ku hêdî ji xwe re dimeşiya û yek carê de gurekî xezîr derket ilaqayê wê lê hema kumsorê ti carî gur nedîtibûn ji ber wê hîç netirsiya û gur jê pirs kir kumsorê roj baş roj baş tu diçî kur kumsorê ez diçim ba mala dapîra xwe mala dapîra te li ku derê ye mala dapîra min li dawiya dalê ye li binê dara mazî ye tu çima diçî ba mala dapîra xwe dapîra min gelekî nexweş e ji ber wê ez jê re nan û şerbet dibim ji bona ku tenduristiya wê baş bibe ê baş e kumsorê ê li ka were nexweş xwe re kulîlka berhev bike û keve nava daristanê de ji xwe re pirpirîka binê de û mîlka çivîka sağ bike û hêdî ji xwe re were herê hecele neke ha kumsorê temam gelek spas û piştî wextekî werê xinzîr hêdî çû dema ku wir hêdî çû ji xwe re fikirî û got ya baş ew e ez kumsorê û dapîra wê bi hev dûr bixwim û fikirî piştî ku fikirî got de baş ez biçim nexwe ji kumsorê re got kumsorê neka xatirê te û tu ji dapîra xwe re piçekî kulîlk jî berhev bike û hêja here baş e baş e gelek spas û wir hêdî çû û kumsorê ji xwe re kete nava daristanê ji bona dayîka xwe hinekî kulîlk berhev kire û hêdî ji xwe re dimeşiya û gurê xinzîr nel vî alî û nel vî alî temaşe nekir rast bi rast berê xwe da mala dapîrê û çû bi nava daristanê de baz da ku here ba mala dapîrê û gur hate ber derê mala dapîrê û destê xwe li derî da dapîrê got ew kî ye li ber derî gul got ez im dapîrê ez im kumsorê ji kerema were ditkayî derî vekî min ji te re nan û şerbet aniye dapîrê dibêje ez gelekî bêhalim û ez nexweşim ji kerema were çengalê derî bilind ke jorê û te keve hundir wir gelekî kêfawî tê derî vedike û derî dide heta paş û dikeve hundir çawa dikeve hundir ham yek carê de dapîrê da diqurçîne û xelwê derê xilas dike û piştî wir dapîrê da diqurçîne û dixwe cilê wê xwe dike xwe dixe nava livînê wê û li wê derê disekine li benda kumsorê disekine û heta kumsorê were û piştî kumsorê kulîlk berhev kirin ji dayîka xwe re dapîra xwe re û hêdî meşiya hate ber derî derî vekir kete hundir çi dibîne
Di nava livîna de tiştek heye, tiştekî ecêmayê. Komsorê bizdiya û gelekî tirsiya. Û hêdî xwe nêzîkî livîna kir û got. Ay, dapîro, guhê te çiqan dirêj in? Ji bona ku ez te baş bibihîzim. Dapîro, çavên te çima qasî mezin in? Ji bona ku ez te baş bibînim. Ay, dapîro, destê te çima qas dirêj in? Ji bo ku ez te başim bês bikim. Ay, dapîro, devê te çima qas mezin e? Ji bo ku ez te baş bixwim. û yek carê de komsorê xwar û komsorê kire zikê xwe de û piştî hingê xwe di nava ciyê xwe de dirêj kir û li wê derê wisa sekinî. û yek carê de sekinî li wê derê. û piştî ku komsorê û dapîrê gur ew dapirçandin, xwe yê xise nava nivîna û raza. û bû xira wî. Di wê derê de nêçîrvanek wê derê de derbas bû. Lêrînê xira gure. Got gelo, ev çi xir ji pîrê te ya? Ev çi hewala wê? Ka serem destê xwe deriyê bidim, silamet e anna. û hate ber derî. Kesî derî ve nekir. Hêdîka derî dabda, kete hundir. û çi bibîne? Vaye gurekî xinzîr di nava ciya de ye, zikî wî mezin xira wî ye. û nêçîrvan got, wey gurê xinzîr, min tî girtî, ev çend sal e ez te digerim û min tî girtî, tu vê carê nikavî destê min xilas bibî. û kêra xwe ji zikê destê xwe dertîne û zikê gur mijî xwîş. Yek carê de zikê gur didirîne. Dema ku zikê gur didirîne, dema ku nêçîrvan zikê gur dirand, yek carê de komsorê û dapîrê zikê gur derketin. Dema ku komsorê zikê gur derket, got, ay çiqa wî der tarî bû, ez gelekî tirsiyam. û zikê gur derketin. Çawa zikê gur derket komsorê, baz da çû tijî keviranê. Keviranê zikê gur tijî kevir kir û zikê wî dirûtin. û jê pêde gurê zikkevir ti carî xirabî kesî nekir. û dapîra komsorê jî dest bi xwarin û vexwarinê kir, gihîşte tenduristiya xwe. û ev sedem jî komsorê re bû dersekî mezin. Ji bona ku carekî din di rêya dapîra xwe de dema ku bimeşe hişyartir bibe. û jê pêde zêdetir hişyartir bû û ti carî çavê xwe negirt. û çîroka me li vê derê xilas bû. Çîroka me komsorê li vê derê xilas bû gelên zarokinan. Ez gelekî kêfxweşim ji bona ku ev çîrok ji we re pêşwazî kiriye. Ez hêvîdarim varojên pêşa me de ez hinek çîrokê dijî ji we re amade bikim. Xatirê we.